Hêja niha li gundê Kuxê bi dehan şikeftekî bi rastî me dizanîbû çend heb şikeftekî lê ne ewqas jî. Hin jê ji wan wekî jêrzemîn hatî bikaranîn, hin jî hatine kolandin, hin jî tunel tê de hatin vekirin. Niha ji wan şikeftê nihanê yan jî jêrzemîn em bibêjin yek jê ya herî taybet û serpêhatiyek wê heye. Bira kekê Sedîn vê serpêhatiyê ji me re bibêje, pêşkêş bike ka bê çi li vê derê qewimî ye. Ev şikefta hanê taybetiyê wê çi yê, çi lê qewimî yê yek bi yek ji me ta bi derziyê ve bike bira her kes bizanibe ku li vê derê çi qewimî yê. Em dixwazin ji devê te guhdarî bikin serpêhatiya vê şikefta hanê. Ev şikeft jê pêşî ez li birwa şehîda so neh kesa ez bejna xwe tewînim. Ev şikeft Haco digotine ez vê şikeftê navê şikefta Mala Mêşo. Mala Mêşo. Mala Mêşo ew 39 kesên di vê dirê de ew malbatek bû. Ew malbatek bû. Bira û xwarzî û am û birazî Xelafê Mêşo Cercûrê Moşo mezinê wan bûn. Mezinê gund hemûçkî bûn. Yanî nê wê malbatê. Ev Hacoyê Osmên li dijî zilmê. Em ji serî de dest pê dikin. Niha bûyerek çêbûyî û berdewamiya wê tê heta vê derê. Ji serê ewil de çi qewimî ji me re bibêje. Serê ewilî ez wek zilamkî ji vî gundî ez bejna ku li ber her 39 kesa tewînim. Ev şikeft Haco, dewleta Tirkî hat ser Haco Mizîzexê nêzîkî Midyadê 5 kîlometre yanî ji vê dê 27 kîlometre dûr e. Haco baz da Zeynep pîreka Haco. Ev Hacoyê yekê dibêjim. Pîreka Hacoa, Haco Ji malbata Hacoyê ku em dizanin. Hacoyê Osmên. Ew Haco baz da Hilmgayê ev cercûrê Mêşo Xelefê Mêşo hevêrkî yanî heşîra wî bûn. Hevêr gun wa hemiçka hevêrka ji pişta wî baz da ma Xelefê Mêşo cercûrê Mêşo. Ev du heb mêrxasê ji vî gundî nin li pişta Hacoyê yekemîn re bûn. Yekemîn ev piştî ku Haco baz da gola Zeyneb di qesra Mîzîzekê ma. Zeyneb hevjîna wî ye. Hevjîna wî bû. Ev rabûn got ya em ê xwe bidin kuştinê ya em ê pîreka axê xwe xelas bikin. Çûn Zeyneb li wê dê di heb di ji bi xwe re birin, Xelef û Cercûr birayê hev di di ji bi xwe re birin her çar hicûmî qesra Mîzîzekê kirin. Li binya qesrê kevirkî mezin hat wê dê ev gêsin hene. Yê got Ji bo jotkirinê. Ya. Ew di wê de qul pê vekirin, çû qas qeta di dua Zeyneb li pişta xwe kir. Pişta Zeynebê da pişta xwe. Çima? Ji ber ku wilo şer bike nekeve destê dijmin. Pişta wî wanê di Cercûr pişta xwe kir. Hurmet ne du canî bû jî. Du canî bû. Du canî bû piştî ku du canî xelas kir. Ew Hacoyê dihat kuştin. Yani ew jinika jina yani ew hevjina Hacoyê yekemîn Haco jê dibêjin. Bi du canî bûyî. Eva mêrxasê vî gundî rabûne her du bira çûnin her kes ji pişta wan re viyane vana çûn lê xwedî derketiyî. Nexasim jî xwestiyê wê jina du canî xilas bike. Îja ji ber ku du canî yî û her wiha ê hember jî wan re şer dike. Li ser piştê li pişta xwe kirinin û bi ê hember re jî şer kiriye. Pişta xwe û pişta wê. Wek ku pişta ku ev çentê te berê pîrekê li paş a. Wî di şer dikir û her du bira birayê wî Cercûr li ber hisker her dokê pê re li pey dijmin disekinî û wî di baz de wî jî şerê xwe dikir. Ew xelas kir ewa ducan. Ewa ducan xelas kir ew ew Hacoyê dihat kuştinê Ew kur bû navê wî kurî kên Haco. Hacoyê diduwa. Ew jinik welidî, zarok jê re çêbû, navê bavê wî lê kir, Hacoyê duyemîn êdî mezin bibe deka bîne nêja îja em ê serpêhatiya Hacoyê duyemîn guhdar bike ka bê ew dayik welidî şûnde Hacoyê duyemîn ew ê îjarê çi bikin em hinekî li serpêhatiya wî guhdar bikin. Piştî ew Haco mezin bû dewsa bavê xwe girt. Ev hê jî heşîra wî ne. Piştî vî Hacwê di dûa zilm li van kir ku ez ê yek gundiya talan bikim, gund. Ez ê komplê talan bikim. Ev Cercûr li dijî wî derket. Got ez mezinê gund im, tê çawa gundiyê min talan bikî. Belê ev Hecoyê duyemîn radibe êdî dibe desthilatdar lê ew mêrxasê ku diya wî xelas kiriye ew jî di betnê diya xwe de bûye ew xelas kiriye qebûl nake dibêje êdî tiştê tu dike nabe. Na ne baş e. Êdî se hîkaye ji vê derê dest pê yan jî ka em bêjin bûyer mesele ji vê derê dest pê dike. Dest pê dike dibê ez ê gund talan bikim yanî pas dawar tiştê malê wan ez ê bibim Ew maznê vî gundî dibê xelefê mêşo dibes qebûl nakim. Xebera jêr dibêjî, xeberê ne baş, basa dê û bav ew jî lê vegerînê. Piştî ku lê vegerînê ha xelef tê gund, xelefê maznê gund tê gund, ew jî bakê qismê heşîra xwe, heşîra li pişta wî. Du heşîrê digihane, hevêrke û dekşûra ew jî gihanê û avêjin ser vî gundî. Ev şêr dike, piştî ku kevin vê şikeftê şerê xwe dike û vê dê vê de. Ew herdê ku diya wî xelas kirî tevî zarê xwe, bûkê xwe û malbata xwe dikeve vê derê. Çend kes bûn? Sû tiştê ku ji me re got 39 kes bûn. Ez ê na tirba jî şanê te bidim pêş. Devê şikeftê ser xwe girtin wekî din paşê çawa bû? Şer kirin ku zaten kesî bîra ku êgir Şikeft qul bikin û êgir berdin nebir. Şikeft jor de qul kirin û. Jêr de qul kirin û rêsî û dar û tiştê ku bê şewtandin. Kên vê derê her so nehme tevlî û her do camêrî baş. Ew cihê qul kiri jorî me. Bînerê niha wekî kevir lê kirine lê ew wê derê wekî taxekê di gura de vekirî jor de wana hêviya tiştekî wanê nedikir ku tiştekî wanê wê bibe. Wan digot qey ew şikeft em di ewlehiyê de nin lê mixabîn jor qul kirin û rêsî ka pûş bera hundir da paşê derbar dar bera hundir da û vî awayî agir pê xistin. Neh însan hatin şehîdkirin û ji ber ku êdî mesela Tirbê wan jî niha nezê şanî de bidim tirba her du mêrxasa tê batî. Li em em ew jî ke dibînin war ew teniyê dibînin ji xwe agir diyar e. Giştaniya ji vê şikeftê navê hê biyariya me dibê ma şikefta mala mêşo. Ji ber ku li vir hatina şehîdkirin ew navê li ser wan. Gotin li vê derê xilas bû. Bînerên hêja îro hûn em bawer dikin bi vê bernameyê re dizîzin. Lê rastiyek jî heye dibê were zanîn. Lewra navê vê bernameyê dîroka veşartî ye. Ew dîroka veşartî me hez kir em hinekî ser wê bidin alî ka di dîroka me ya nêzîk de ya dûr de çi qewimî ye. Kekên Serdîn ew şikefta ku te zaro bû te û hemû gundî ye. Vê taxê xwe tê de veşart û ev şikeft e. Îcarê tu kane ji min re hinkê qala wê demê bike yanî ji temaşevanên me re qal bike hûn çend kes bû we çer dikir çiqasî hûn tê de ma? Ev şikeft yekî dûrî ma ji ola îslamî hatibû kuştin. Wan xwe bi xwe hevdu kuştibû. Axa nav hev çêkir got gerek em hicûmî vî gundî bikin da vî gundî xera bikin. Wan xwe bi xwe hevdu kuştibû lê xistibû Bego kîn stokrama axê vê bolgê, tedî axe jî dîktator in. Wan bakir ev got gerek em en ser kîwek in, kîwekê safî bikin kesî tê nehêlin. Ev şikeft, ev tar. Tiştê Ev tax, tu dibêjî tar yanî tax a. Tax yanî. Ev tax komple em zarokî ketin vê dê û zarok û pîyek û tev yanî nêzîka 60 heftê însanî Ser hev de zilam jî hin jê ji derve bûn ji bo xwe bihefzînin, me bihefzînin. Wê em nêzîka pê şeş roja heftî kêman. Zilam ji jor bi tiving li benda wan bû. Li benda wan in û em zarok û pîyek û tev de pîyekê ducanî, pîyekê îxtiyarê 90 salî û zarokê yek salî, yek mehî em tev di vê şikeftê de bûn ji bo ew ê ji der me biparêzin. Nêzîkî heftî kêm min di vir diman. Ev sadece taxa ma. Her sê taxê dijî, her du taxê dijî, herekî kete şikeftkê. Zarok û pîyek. Gundê bi hev re ketin sê şikeftê. Hemû kal û pîr, zarok hemû ketin sê şikefta ji bo ku ê din me biparêzin. Av xwarin bi dest we diket wê çendê? Ew av çal li wir hebûn ji me re dihat. Ma kê av dixwar ji tirsa. Ne av ne xwarin. Zarok marok qaş qaş û eynî wek fermana Şingalê. Wextê zarok digiriya diyê wan çi dikir tedî ji bo deng dernekeve falan? Ji bo deng dernekeve gelek jê hema hema li ber mirê bûn. Paş dikên devê wan ji bo ku hes ji wan newê. Wextê bên ji bo ku kes dijmin hebin jî dora me ku hesa me nekin. Yanî gelek ji wan zarokan jî berê wan didan latê û pişta wan zam bikin ji bo girîn Berê wan dida latê. Didan latê ji bo wan û pişta wan zam bikin ji bo ku neyên girî hes neyê ku kes me nebîne. Yanî nêzîka heftîkê pênc roja em bi vir diman. Bi rastî jî ez ê bimrim jî ji bîra min naçe. Rojek xemgîn bû hefteyan û sûcê me nebû. Sûcê me ji ber ku em ezdayî bûn. Bi sedî sed ji wê wir. Yanî wan ji ber ku em ezdayî bûn wek ku fermanê rakin. Ew ez wê ji bîr nakim. Niha bi rastî li ser va gotinana nirxandineke jî nayê kirin. Çi bibêjin? Ev rastiyek e. We jî hûn jî jêr bûn şahid. Ji xwe ev nayê jibîrkirin. Em ê ji vê şikefta xwe derkevin. Niha em ê êdî ber bi goristana gundê Kiwêxê ve bimeşin. Bînerên hêja me xwe ji nava şikefta û gundê Kûxê yê Kavil yê Wêran me xwe berda jêr. Niha em li nav goristanê ne. Ew goristana Kîjan goristan ya 39 ku di şikeftê de şehîd ketibûn. Îja birakekê Nisredîn ji kerema xwe re ji me re rave bikin niha li der dora me çi heye? Ez jî wekî birazîkî wan ez bejna xwe li ber wan tewînim. Li ber ku li dijî zilmê rabûna yek jî Xelefê Mêşo û Cercûrê Mêşo ev hekîtê Kurda bûn. Bi rastî jî wekî ku camêra diçûn kozika şer dikirin kesî xwe li ber zirtê wan nagirt yanî mêrxasî her mêrxas gelkî mêrxas bûn. Ez cayek dijî bejna xwe li ber wan şehîda tewînim ku li dijî zilmê û zalima rabûna. Berê gera me nava tirbê goristana gundê Kûxê berdewam dike. Lê li der û dora me em wa bi himetî dimeşin. Tirb tibabekî çûnû xwarê. Hêvîdar me rojekê neviyê wan van tirbana ji nû ve rake. Niha li der û dora me beşeke ji goristana gundê Kûxê ye ya ku 39 kesên di wê şikefta me raberî we kiribû. Di wê şikeftê de hatibû şewitandin 39 kes niha li vê derê. Razayînin gora wan vê dirê ne em jî bejna xwe li ber wan ditewînin û em ê ji vê dirê derbasî beşa goristana gundê Kûxê hêla cihê Hucrik lê ye em ê derbasî wî alî bibin. Bînerê can ha em di nava goristana gundê Kûxê cihê herî taybet e. Li rast û çepê me hicrik henin. Yanê wekî laleşe, wekî em ê minyatora laleşa heyî hatiye çêkirin, hatiye sêwirandin. Îcarê me heta niha bi kekê Nisedîn re me tiba vekî em hev re geriyan û wî jî. Nernê xwe ji we re got îcarê hevjîna wî jî heye. Em dixwazin wê jî nas bikin û bira ew jî ka ka nerna xwe derheqa gundê xwe de ji me ji we re bibêjim. Navê we bi xêr? Navê min Xizal e. Xwişka Xizal tu ji tu jî mêvandarî hatî vê derê? Em ji mêvandarî hatina gundê me ya me mêvandarî ve roja hatina ber ku îmkan nebû min li vir bimînin. Tu ji vî gundî yî ya tu bûk bûk hatî vî gundî? Ma vî gundê ji gundê Kevnasê me. Eva ez bûk hatime vî gundî. Tu çi hîs dike ana hestê te çawa ye di derheqa vê dirê de? Xwedê derheqa vê dê de tişkî gelkî xweş in. Hem hatina vê dê gelkî bêhna me fereh bûye, gelkî ciyana me xweş bûye li vê dê. Em dixwazin ku tim li vir bin eva îmkan ne ku em tim li vir bimînin. Ber ku kuflet li Almanya ye em jî li vir in. Heke derfet çêbibe hûn dixwazin dîsa were gundê xwe ava bikin? Çêbibe kuflet dî me jî mer bihata me xwestibû em bên va de ba malûm e kuflet ji Almanya bawer nakim ku mer bên. Gelek kuflet çêbûye li wê dê. Em du şexs bûn em çûn ha va em bûye aîle heft şexs çêbûne. Bawer nakin ku kuflet ter mer bê wan bên vê de îmkan ew bê. Lê ez wew xwazin ku îmkanê min hebe min dewam jî xwe tên vê dê nav goristanê xwe nav miriyê xwe gelkî cihkî xweş ya gulkî cihkî taybetî cihê bav û kala ya der axa bav û kala em xwazin tim lê jiyan bibin ku defret hewa me hebe îmkanê me hebin em karin bên vê dê dewam lê ji xwe zat em her sal tên iznê vê dê. Û tişkî got çî dem bêjin. Niha çend rojê din şûnde em ê bêjin çarşema serê Nîsanê yê. Îcarê we çawa dikir? Wextê zaro bû we li vê dirê çi dikir çarşema serê Nîsanê? Çarşema serê Nîsanê gelkî xweş bû mama çardehê meha ama çardehê meha Nîsanê em çarşembê çîkin ji xwe hê maye û em hêka sorkîn em gelkî wilo jiyana me xweş bû em hev re rabûn û rûniştin em çûn heydê hevdu. Gelkî tişkî baş bû. Dua, duayê wê çawa bû? Duayê wê jî ma min dua ji me ji xwe re kirîn ma goya Allah ya Xwedê ya Tawsî Melek tu li hemû dinyayê bê rehmê tu me jî teva bikî. Ji heftê du meleta ewilî ji heftê du meleta re paşê ji xwe re. Paşê ji xwe re normal gerek me ji xwe re pêşiya bikira. Em divê pêşî her dinyayê em jî tevî wan. Miletê me Êzdî bînerên hêja ewil dua wextê dike ji 72 miletan re dike. Qencî, xweşiyê, rindiyê ewil ji hemû alema cîhanê di 72 miletan re dike. Paşê dibê ey Xwedayê alemê vay tu ji 72 mileta re bû alîkar hema di qulika derziyê li me jî bineri ji me re jî bibe alîkar. Tişkî wilo rast e. Însan hewqas çakbîn, hewqas erênî, hewqas pozîtîf bi rastî jî pêwîstiya vê axê ji wan heye. Hêvîdar im li axa xwe vegere. Niha em ê wa êdî nava vê goristana wa nuwaze ku wekî em bibêjin ji xwe tu li rast û çepê xwe dinere mirov dizane bîna dîrokê jê tê. Ka îja em nava goristana bigere ka bê wekî din wê çi derkeve pêşberî me bînerên jî. Bîner Necan niha em li cîkî taybet in. Vê derê wekî minyatûra Laleşa Nûranî ye. Li pişt me çe heft em bibêjin sembol henin. Li pişt wan jî sembola herî mezin heye. Niha ev jîka bala me kişand vana navê melaîketan in, navê melekan in di ola Êzdiyatê de. Lê ya herî mezin em dibînin jin e. Îja me xwişka Xezal vê derê dît em hez dikin ew hinekî di derbara ola Êzdiyatê de çi qasî girîngî daye ola Êzdiyatê ew ji me re bêje. Niha em vê derê dibînin heft ew henin, sembol henin. Ew wekî sembola aya leleşekê û li pişt wê jî yeka mezintir heye. Ew navê wê meleka mezintir Xatûna Fexra ye. Ji kerema xwe re çima ew ji vana meztir e? Ber ku Xatûna Fexra cewa pîrek Stenbola pîrek ya. Ji wê yekê em bê ber ku ewa pîrek hê bêtir ji ya zilê bawer kim heye. Ev jî heft milyaket in li ber ewa wê ne. Ew jî milyaketa hê ser wan re ya. Ber ku qîmetê pîrekê heye li ba wê. Û diha pîrekê li ba wê gelkî dew bê, em diha xwe li ber dikin, roja pîrek kulo bikeve ber halkî, bikeve ber kî em hawara xwe gihîn wê ew gelkî onemliye ji me re. Dihayê me qebûl bin. Em tev di hawara xwe bikîn xatûna Fixra, ev jî hevra siwarê mala Diyana û jî li bera wayîna. Yanî ev heft ev melek wanî navê wan wekî melek tê qebûlkirin. Vana mêr in, zilam in, mêr in. Ew jî ya jin e meleka jin e. Jina meleka ev jî heft zilam in. Ew jî milyaket in li bera wê wêna. Ew jî pîreka. Wekû bi hawara pîrekê bi tim tê, qedrê pîrekê bêtir jî zilêm dibînê. Tu wekî jineke êzdî tu rast yanî ev mêrê êzdî pirtir qîmetê dide jinê li gorî bawermendên din? Mêrê êzîdî gelkî normal qîmetê dê pîreka êzîdî. Hê heta niha min heqiya pîreka êzîdî gelkî ez bê min nediya. Ber ku pîrek pîrek gelkî îsan kî onemlî ya pîrek li cem zilêm. Ez bi li cem her kesî jî gerek pîrek onemlî bê. Saet xweş bi te gotinek pir xweş got. Lê di ba olê wekî din de min nedîtî melaîketeke jin bi û bi navê wê wanî ew jî ka li ser di ser ê mêr re bi. Bi rastî min nedîtibû. Normal em ber ku milyaket ka ewa gelkî qîmetlî ya ji wê yekê em bê ser îsan e hemiçka ser pîreka hemiçka jî ew pîrek onemlî ya gelkî ji me re. Milyaket gelkî mezin e. Jî ber cîkî taybet jê re dibêje hicrik ez bawer dikim. Ka ev çi nivîsek ser hatî nivîsandin. Derheqa vê de ev çi taybetiya vê çi ye? Ev ola me dibêje, ez dayî dibêje, dibê ol dibê hin bidin Kurdistanê bera qewîn bike îmanê. Yanî ji ber ku koka me ji kurdîtiyê tê, em hawara xwe gihînin Kurdistanê ji bo qewîn bikin îmanê. Wanê nivîsandî dibêje çi Şerefdîn e? Şerefdîn hat dîwanê hin bidin Kurdistanê bera Ava bike, bike, qawîn bike îmanê. Belê, saet xweş be. Gotina te ya dawî? Dawiya bergo dîroka veşartî ez karê we de serxwebûnê dixwazim û înşallah çi dîlokê ku veşartî nûjen bibin û hûn gelkî ser çava ser sere hatin û ez dixwazim dewama wê hebe û gelkî gelkî spas û memnûn bûm. Em jî spas dikin gelekî kêfxweş bûn me vê dirê hevdu nas kir. Spas ji bo alîkariya te. Ji bo te ji me re bû alîkar em li cîwarên bav û kala gerand. Mala te hezar carî ava bi û bi xêr û xweşî hûn hatine xêr û xweşî biçin mala xwe ya Almanya. Serçava gelek memnûn serçava ser sera di karê we de serfirazî dixwazim. Sax be malê ava. Hêja em îro li gundê Kuxê bû. Dîroka wê ya kûr, dûr, nêzîk me bi hev re nêrxandin, me hev re em lê geriyan, me hûn jî ka bi xwe re gerand wan şar gû şikeftana de. Bûyerê li wê dirê qewimî bû, her wiha der û dora wê, xwezaya wê, yan jî ka tirbê wê, gorên wê, hemû êş û azarê wê di nava vê nivîsatê de heta ji me hat me hanî serê ekranê we bînerên hêja. Di ew balbatên me qal kirin niha em baş pê dizanin bi sedan welatparêz henin. Em ji wan gişa hez dikin. Meqseda me ne ew e ku em hin kesan ji miletê xwe dilê wan ji me bihêl yan jî em dilê hineka bihêlin. Heqîqetek bû di dîroka me de. Rûpeleke reş bû, me ew rûpela ku veşartî mabû. Me da alî û me hanî ser ekranê we. Hêvîdar im em ji dîroka xwe dersê bigirin û karesatên wanî careke din dubare nebe. Em li vê derê gihaştin dawiya bernama xwe. Heta bernameyek dinê bimînin nava xêr û xweşiyê de. Emrê we dirêj, jiyana we azad be. Kê av dixwar ji tirsa. Ne av ne xwarin zarok marok qaş qaş û eynî wek fermana şingal. Mêrxaskî Kurda bû. Rastî jî mêrxasê Kurda jî gelkî jî çeker yani. Rastî jî ez ê bimrim jî ji bîra min naçe. Rojek xemgîn bû.